Bêhna min mal ve peqî, ma varê sedê kengî miritin? Çi nemaye dê miritin, tu jî bêhna xwe fireh ke pitoka can. Ma heta kengî ez ê bêhna xwe fireh kim? Ez mal ve rizîm. Ev ev cana henî çi dipêştin? Ya dipêştin bêhna min mal ve teng bî. Ev e spîkê çi kê hatî? Spîkê tu bi xêr hatî. Sipas bo te Mihemedê can. Me bêhna min teng bî, çina ma ez ê fetisim. Ê ma hîn çi dikin? Di her min xwe televîzyonê bikin min xwe sakîne fîlm kartonekê. Ma fîlm kanton rizî kirin hindî me sakirê. Hîn çi dibêjin em yûriyekê bikin? Bo min behsê raya nakin, ez raya têr bîm. Dê baş e. Ez ê nûke bi we çîrokekê bêjim. Nanî çîrok xweş in? Erê gelek xweş in. Tu ji kî ve zanî xweş in? Belê çawa ez nizanim. Nî pîra min her dem bo min digot. Dê baş e. Ez ê nûke bi we çîroka hirçî gel giyanewera bêjim. Carekê ji caran rehmetê bavê di guhdaran. Carekê hirçek bî di nav daristanekê dijiya gel hindek hevalê xwe. Gelek xweşî dijiyan pêk ve dijiyan harîkariyê ku du dikirin keyfxweş bîn. Hirçî gote hevalê xwe hîn çi dibêjin em ev rûke bi xwe xaniyekê ava kin. Hevalê tu evê giyanewer got gelek cane em ê bi xwe xaniyekê ava kin. Dîkilî û hevalê xwe balindan got em ê şengistê xanî çêkin an ku esasê xanî. Û kêvîşk û hevalê xwe gotin em ê dîwar ava kin. Û hirçê got ban ma hema bila ban jî xema min bin. Balindan erdkûlan û ber kirine nav de, teqin kirine nav de, zilik kirine nav de, binê xanî çêkirin çûn bêhna xwe vedan. Piştî hîngê kêvîşk û hevalê xwe hatin, teqin înatin, blok înatin, deynatine ser êk dîwar jî ava kirin. Piştî hîngê hiriç hat, dar înat ew darên mezin deynatine ser û heysî deynate ser û ax berda ser. Hêşta xaniyê xwe bi diristayî çênekirîn xanî her rifte û serê ku dibinê ka. Hemî rîniştin zewqê wan a nexweş bî. Rîniştine xwarê piştî bêhnekî kîselek hat. Kîseleyê gote wana we xêr e wisa zewqê we nexweş. Wela herçê got me got em ê xwe xaniyek evrika ava kin. Dîkilî balindan esasê xanî çêkir û kêvîşka wa jî dîwar ava kirin û min jî serban çêkir ha piştî bêhnekê xanî herin. Taban di zewqê me nexweş bit pa te di zewqê me xweş bitin. Kîseleyê gote wana çi nîne mala we, zewqê xwe xweş kin ez ê nûke bo we çarekî bînim. Kîseleyê gote çîçka herin bo min genimî bînin û gote kêvdîşka herin bo min gêzera bînin û gote hirçê hera bo min hingvînî bîne. Û piştî ew tişta hemî înayn, kîseleyê gote dîkilî hevalê wî gotê hîn gêzera bixwin û gote kêvîşka hîn jî hingvînî bixwin û gote hirçê tu jî genimî bixwe. Dîkilî wana got em gêzera naxwin, gêzer ne xwarina me ye. Û kêvrîşkî wan jî got em çi cara hingvînî naxwin. Û hirçê got hema ez genimî naxwim. Kîseleyê got hîn zanin xwarina we kîşk e. Payîn got çî nizanin şolê we kîşk e. Kîseleyê gote kêvrîşkê wana herin şengistê xanî kolin. Wela çûn şengistê xanî kolan dilrêz kirin. Kîseleyê gote hirçê here dîwarî ava ke, dîwarê xwe jî ava kirin û paşika kîseleyê gote mirîşka û çîçka balinda herin xwe serbanê xanî çêkin û xaniyekê law, ciwan, pirêkopêk bi xwe ava kirin û hemî çûne xanî ve rêniştin û kîseleyê got xatira we ev e ez çûm. Hirçê gotê tu bo çîna ê gelmenan jî? Kîseleyê got şolê min e xaniya ve ez çim ber lêva rîbarê henê jî. Çîroka me çû deştê, dayik û babet min û we çûne beheştê. Çîroka min xweş bî. Erê wela gelek xweş e. Manê min got ew e çîrok xweş in. Wow çend xweş bî. Hem tu di her dem bo me çîroka bêjî. Ma xwe ne telezûne dê her roj çîrokekê bêjtin belkî vî tenê bizanitin. Min te geleka dizanitin. Erê ez gelek çîrokan zanim û her roj ez ê bo çîrokekê bêjim.